Selam aleykum dema we xweş. Rabbê Izzetê kesê ku li min guhdarî dikin ji dost û neyara tev de Xwedê Teala huzûrê bide nav mala wan, umrekî dirêj bide ewladê wan, keç û kurê wan bide zewicandin, wan ji bela'a muhafize û sitar bike ji şerê şeytan, şerê cin û însana, şerê xiraba, huzûrek delal û pak di nava mala wan xe. Evîniya di hev xorta keçika qulpî lawkê erxenî. Guhdarên delal. Ev bûyera han ez şahidê vê evînê me. Rojek ez li bajarê Stenbolê ûtêlê bûm. Xweyê ûtêlê got Seyda Keç û xortekî Diyarbekir hevdu revandine hanîne vira. Ez çûme navbeyna her de da rûniştim. Gelo qey Diyarbekir xera bû? Bo çê we li wê dirê şixulê xwe nekir û hûn hatin vira? Lawikê got xalo ez kesî nas nakim, Xwedê min daye nedaye ez hat kar û xebata însana da me. Ez keskî nas nakim ku ez bime mala wan. Min û vê keçikê me ji hevdu hez kir. Xalê min heye, çara min nema, min keçikê revand bir mala xalê xwe. Xalê min jî got hûn xêr hatine bira be. Rabû min û keçikê kir erebê got kam heta cîkê herin, wan bir teslîmî qereqolê kir. Xalê xerabîka mezin bi herdiya kir. Pîsîtîka mezin ez devê xwe xera nakim însanekî ehlaqsiz bû. Madem te wan xwedî nedikir te bigota ji mala min herin çira wan teslîmî dijmin dikî. Lêborînê dixwazim. Got ji wê ji wê bonê çara min nema dostekî min Stenbolê heye havalkî min ji xwe hatî dişxule min telefon da wî min got va ez têm wira ez û keçikê min ji xwe re bixeftin ka heta ku Xwedê çawa dike? Bavê wî kalekê extiyar 80 salî ye. Got Xalê Seyda perê min tune bûn, min telefona xwe firot, bilêta xwe keçikê birî em hatin Stenbolê. Ku em hatin Stenbolê telefona hevalê min girtiye. Cara min nema perê min jî tinin û ez kesî jî nas nakim. Li Fatîhê hewşa mizgeftê min çakêtê xwe li hevala xwe kir, Ez heta li mêja sibê di hewşê de li ba wê ji xwe re ji piya sekinîm. Ne perê me heye em hene ûtêla, ne perê me heye em nan bixwin, ne em kesî nas dikin ku em herin. Rondikê çavê min jor da barîn û hatin xwarê. Min got baş e hûn leqay însanekî hatin ku ew ê dawa we çêbike. Lê gere hûn min di çamûrê de nehêlin. Got bira Apo, min kîmlikê her diya hewiya wan ji wan stend, min kir berîka xwe, min got ka ez pêşî lawikê ra got ez telefonê malbata we kê bikim. Got Seyda bavê min kalekî extiyar e, 80 sal umrê wî ye, nikare tu tiştekî bike. Car din xalê min heye, ji xeyrî xalê min kes tune. Min telefon da xalê. Xalê gotinê nexweş min ra got, got çi şixulê te pê ye, çi şixulê min pê ye, cara serê xwe bira bike. Min dersa xalê da, min gênca san ser dikana wî, ez ji wî pê de zêde nabêjim, delal wî kirin, wî delal kirin. Ez fetilîm, min ji keçikê re got ka qîza min telefona bavê xwe bide min, ez bavê te re xeber dim. Min telefon da bavê keçikê û min jê re got birayê ezîz, keça te û vî xortî hev revandine hanîne ûtêlê, perê wan tin in, perîşan in, kesî jî nas nakin. Dibe ku sibê vê lawka dev jê berde, nikaribe xwedan bike. Dibe ku keçik bibêje babî kurê hanê nikare tiştekî bike ez ji xwe re peyekî dikevim. Dibe hinek bi zorê jê bistînin ya têkeve riya xerab hezar şixulê dinyayê hene. Ez xwe davêm bextê te tu însanekî kurd î. Belayê çêneke û xerabiyê çêneke ez ê vana bi xwe re bînim Diyarbekir dev xwe em ê bên xwe bavên te em ê çarekê ji vî îşî re bikin. Bav sekinî qederê deqekê li min guhdarî kir, cewaba min neda, bersiva min neda. Ji min re got, navê te çi ye? Min got, Mele Mehfûs e. Tu xelqê ku yî? Min got, ez Badikî me. Got, ez jî Qulpî me. Baş e. Got gelo tu malbata vî kurikî, diya wî, bavê wî, birayê wî lawikê nas dikî? Min got na. Tu malbata min jî nas dikî? Min got na. Min got birayê delal. Do ez bi nava hevalê xwe ketim me 400 hezar pere top kir, perê wê çaxê. Me ji keçikê re cila kirî, me ji lawikê re kirî, me herêkê valêzê ji wan re kirî, me xawlî kirîn, me sabûn kirîn, me şampuan kirîn, me gêcelixê şevê kirîn. Xulase cihêzekî wisa normal me ji wan re kirî û perê utêlê jî me ji xwe yê utêlê re got ku ez pera nastînim. Nanê wan jî me kir aydê hevalkî heta ku ez vegerim bêm, çixara wî jî ayd, çixarê wan jî aydê min. Me vana tev hevdû xistiye, êndî hew ji me tê, ka tu çi dibêjî ji me re? Got mela mabûs tu vê fedakariyê ji bo çi dikî? Madem tu me her du terefa jî nas nakî. Min got ewel em ji bo Xuda dikin, pey re jî em Kurd in, ev keça me ye, ev jî kurê me ye. Keç û kurê me ji hevdu hez kirine du xwe ciwanê me nin û hatine welatê Stenbolê. Kesî nas nakin, bira nekevin riya xerab, tiştê ji destê min bê ez ê bikim. Bavê mêrxasîka mezin, merdîtîka mezin, camêrîka mezin tiştekî wisa ji min re got ku ez jê şermî bûm. Got Mela Mehfûz madem tu vê fedakariyê dikî û tu vê qenciyê bi wana dikî û tu kesekî jî nas nakî ji bo Xwedê û ku Kurd in tu dikî. Got ew keç eva te şoxlê min qediya, bira bên mala te tu qele ji wan disînî tu zanî, tu beraet dikî tu zanî. Bes bira şevkê werin mala min rûkî bi min va bê danîn ku ez jî ji nav alemê û hevalê xwe de şermê nekim bêjim vay hatine mala min min dawa wan çêkiriye. Me rawişandin pey malbata wan em hê Stenbolê ne, tevî wî xalê wan va, me xalê zor da xalê tu neçê em ê li te xin, xalê berê xwe da tevî heyetê û melakî çûn mala bavê bûkê. Ez vana teva jî nas dikim ez navê wan nabêjim gerek nake ew ê jî ana li me guhdarî bikin Xuda eske. Bavê bûkê mêranîka daha mezin kir, destê bavê zava paçî kir û da aniya xwe ji ber ku 80 sal e rûkî spî rûdanek delal li ser wecihê vî însanî ye. Însankî ehlê Xwedê ye. Ev xwe yê malê bi destê xalê digire divê piştî ku teqîza min û kurê xwe we bir çû teslîmî dijmin kir, polêsa kir, ciyê te li mala min tune here dawa xwe ez çê dikim. Berî xalê da ji mala xwe derxist. Mala yava. Nan û îkram û şîranî, kola, erge çi hebûn, bavê keçikê tev di mala xwe de da van mêvana, got dawa we li ba min tune qediyaye, îzna nîkaha we jî ez didim. Her ne ba Mela Mehfûz, bavê keçikê Mela Mehfûz e, qelen ji we distîne, we beraat dike, we ceza dike, çi a dike min şoxil pê nîne. Madem vî mêrikê badikê ev fedakarî kiriye, qe ez nemêrim ku ez jî fedakariya xwe nekim. Telefonê min kir got Mela Mehfûz her tişt qediya hûn karin werin. Min keçik û lawikê kir ereba xwe Stenbolê me berê xwe da mala xwe em hatine Diyarbekirê. 45 roja min nav mala xwe da wan xwedî kir li ba min man heta li gor îmkanê wan daweta xwe çê kirin û ez û hevjîna xwe em bi bûk û zavê re çûne heta mala wan me pîrozbaya wan kir me xelata xwe da wan em hatin. Evîniya keçika qulp û lawkê Erxenê, mêrxasiya mêrkê qulpî. Heta sax bim li ser darê dinyayê, qenciya wî însanî ji bîra nakim. Xwedê Teala xêr û bereketê di mala wî xe, jiyanek baş bide wî û zarokê wî, huzûrê têxe nav mala wan ji bona vê fedakariya wî zilamî ku ev qencî bi me kir. Win hemû bimînin xêr û xweşiyê re emanetê Xweda bin. Şev baş.